Sedsal li ser levhatina Sykes-Picot re derbas be ya di navbera sê hêzên yekbere di Cenga Cîhana Yekem de hatî plandan, Engeltera, Ferensa û Rûsya. Tevî ku Rûsya xwe jê vekêşand, piştî dewletên Asya Navîn li ber xwe xistin, di nav wan de parçek ji Kurdistanê ya ku bi navê Kurdistana Sor tê navkirin. Kurdistan parçek ji Rojhilata Navîn bû. Xaka Kurdistanê hate parçekirin, Rewşenbîr Mihemed Qasim dibêje, ne tenê cografya Kurdistanê parçe bû, lê belê civaka Kurdî jî hate parçekirin. Dema dijmin, xaseten dijminê zanebê, bixwaze dijminê xwe bindestî xwe bike, Ne tenê îcraatê cografî pêk tênê, mesela an hinek mesailê îqtîsadî tenê pêk tênê, bêhtir xwe berdidê hinavê civakê, bêhtir xwe birdê seqafa îctîmaî ka çi ye. Lano ev seqafa îctîmaî ava ye li ser hiş û li ser nefsê. Û mujtemeh çiqa mutexelif bê, xwendin tê de kêm bê, pêşketin tê de kêm bê, canibê nefsî daîmen xurtir e û geştir e û kurd ji wan e yanî. Kurd ji wan e dema dîroka kurdî ya tu dixwînî aqlebê dîroka kurdî ava ye li ser wê çîroka nefsî ya ku hiş dewrê xwe nalîzê di ragirtina wê de. Her wiha derûnî û sîkolojiya mirovê Kurd jî pê re hate parçekirin. Ji lewra dema dijmin Sykes-Picot çêkir, Kurdistan kir çar parçe, ne tenê hema cografî ji hevdu dane alîkî. Xwest civaka Kurdî bi xwe ji bayê hevdu bikeve ji heme aliya ve. Esasê xwe civaka Kurdî civatek ser eşertiyê ava ye. Bêje dema ji hevdu ê xistin, malum e bu'dek siyasî dane meselê, bu'dek seqafî dane meselê, di zimanê xwe de ji hev deketin, di tebaeyê xwe de ji hev deketin, ehl û mirov bi xwe rewabitê wa yê îctîmaî bi hev re qels bûn, zeîf bûn, sîraat navbêna wa de xurt bû. Sykes-Picot Kûratî wed'ê kurdî jev de ê. Siyasetmedarek di Encûmena Niştîmaniya Kurdî de dibêje, Pirsgirêkên berê û yên niha û yên pêşerojê ji Sykes-Picotê ve dizin. Vê îtîfaqiya Sykes-Picot tesîra xwe heta îro, bandora xwe heta îro li ser karê siyasî yê Kurda heta îro jî heye û netaicê wê jî ku nahêle pêşerojê de jî ku mesailê we taze erd bigirin dîsa ev îtîfaqiya hene. Me gelek ew dî êş û azar ji vê jevkirina Kurda dîtine. Li ev mesele wa siyasî nahêlin ku çareser bibin netîca vê îtîfaqîyanê. Piştî sedsalan çi levhatin be dimre. Şazdehê heyva çara 2016 an sedsal li ser Sykes-Picot re derbas dibin. Sînorê Sykes-Picotê bi xwînê dirabin û nexşeyên nû di Rojhilata Navîn de têne nexşandin û miletê Kurd ne tenê bi hêviya lê bi şoreş û xebata sedê sala û ked û xebata bav û kala û xwîna şehîda nexşeyê Kurdistanê di nav nexşeyê cîhanê de dideyne. Ji Dêrikê, Ehmed Sofî Ark.